Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro 26 Nîsan 2026 ji rojan jî roja yekşemê ye em ê ji we re bultena danî saet heftan pêşkêş bikin lê piştî vê navberê. Belê careke di dema xweş bi bînerên hêja di nûçameya destpêkê de îradeya jinê, hêza jinê tê de heye û em ê bi wê yekê dest pê bikin bi dirûşmeya em tev YPJ ne û YPJ nûnertiya me dike îro kampanya piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ hate Destpêkirin kampanya tevî beşdarbûna şervanên YPJ'ê, saziyên jinan li bajarê Qamişlo hate destpêkirin. Di kampanyayê de jî jinan bi awayeke eşkere peyam dan û gotin eger ku hikûmeta demkî ya Sûriyeyê dixwaze guhertineke nû bide avakirin divê îradeya jinê nas bike û bi taybetî jî YPJ'a ku di aliyê leşkerî parastinê de xwe îspat kirî. Daxuyanî ji bo raya giştî. Ji bo ragihandina kampanya piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, xweparastina. Ji bo beşdariya Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, di nava Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî a Sûriyê de kampanyek hat destpêkirin. Rahîqo Mên Hûlûso Dîloneyto Ntîrûs Dheyklo Thûyo Doso D'Efto. Bi tevlîbûna şervanên YPJ'ê Platforma Çalakiyên Hevbeş a Tevger û Rêxistinên Jinan li Rojava kampanî hat rakandin. Jinan gotin xweparastina rewa û parastina civakê mafekî ku ji hêla zagon û peymanên navneteweyî ve hatiye garantîkirin. Dema ku jin û zarok dibin hedefên sereke yên kuştin, revandin, koçberkirin û kolekirinê. Di van salên borî de li Sûriyê gelek tawanên mezin ji milê rêxistinên terorîst de derheqê sivîlan de hatin kirin. Van de pêwîstiya bi hêzên ku bikaribin jin, zarok û civakê biparêzin û li hemberî terorîzma ku mirovahî, rûmet û mafê wê yê jiyanê armanc digire raweste, derkete holê. Li ser vê bingehê Yekîneyên Parastina Jin hatin avakirin. Yekîneyên Parastina Jin YPJ di dema ku li Rojava hatî damezrandin ve îsbat kiriye ku hêzeke herî bi bandor û sembola herî bilind a rêxistina jin li seranserî Sûriyê ye. Di salên borî de YPJ. Her wekî diyar kirin ku di salên bihurî de YPJ yek ji hêzên herî ber bi çav yên ku li hember terorê şer kiriye û di parastina mirovahî, rûmet û azadiyê de mînakekî bê hempa bû bi hezaran jin û zarok rêzgar kirine. Ji bo parastina civaka Sûriyê û tevahiya mirovahiyê, şervanên YPJ'ê berdêlên giran danîne. Ji ber vê, hebûna YPJ'ê di nava artêşê de garantiya parastina aşîtî û ewlehiyê ye. Ji bo van yekîneyan ne tenê leşgerî bû, belê di heman demê de hêzeke exlaqî û civakî jî pêk anîn û beşdarî parastina jin û ji tundî û tendurûyê bû ku nirxên beşdarbûnê, wekhevî û edaletê xurt kirin. Bûna jin di artêşê de erkên xwe yên birgerî hene û di heman demê de jî erkên xwe yên tekoşeriya di guhertina zehniyeta ku îrade û mafê jinan red dike de heye. Parastina taybetmendiya van yekîneyan wekî hêzekê. Platforma Hevbeş a Tevger û Rêxistinên Jinan li Rojava bi çend daxwazan kampanya piştgiriyê ragihand. Naskirina Yekîneyên Parastina Jin wekî hêzeke leşkerî birêkûpêk di nava Wezareta Parastina Sûriyê de. Parastina pêkhateyên pêkhateyekî Yekîneyên Parastina Jin wekî beşeke yekgirtî pergala parastinê ya Sûriyê ya taybet bi herêmên Rojava. Parastin û sepandina destkeftiyên jin li Rojava ku jinan Kurd û Sûrî li herêmê û cîhanê wergerandiye mînakekî pêşeng. 4. Serbestberdana girtiyên jin, radestgirtina cinazeyên şehîdan û eşkerekirina çarenûsa jinên winda û çarenûsa wan ya nediyar. 5. Jinan bang li tevahî tevger, rêxistinên jinan û raya giştî a Kurdistan û cîhanê kirin ku piştgiriyê bidin pêngavê û li kêleka YPJ'ê ku bûye sembola berxwedana parastina azadiya jinan û sepandina aşîtî û demokrasiyê bisekinin. Belê herê jinên ku beşdarî kampanya piştgiriya ji bo YPJ'ê bûn ji televîzyona me Ronahî TV re jî axivîn. Jinan gotin eger bi rastî hikûmeta demkî dixwaze Sûriyeke nû ava bike ew ê hebûna jinan esas bigire. Her weke teqez kirin ku YPJ berdêlên giran dane ji ber wê ne pêkan e ku jin û artêşa jinan gav de paş biavêje. Qonaxeke nû di Sûrî de derbas kir. Di wê qonaxa nû de bi rastî em bêjin gelek zehmetiyên wê hene lê di heman dewê de em karin bêjin gelek derfet hene ku dîsa Sûrî bi rengekî rast ji nû ve were avakirin yanî lê mixabin derbarî jin de bi rastî yanî gelek zehmetiyên wên hene. Destpêkê di milê siyasî de jin hate li dûrxistin. Yanî di hikûmetê de em karin bêjin ji 23 wezîra tenê wezîreke jin heye. Di heman demê de di hemû devera de jin di cihê biryarê de hate li dûrxistin. Lê îro em dibêjin bi rastî heger em xwazî bin Maf li Sûrî werin parastin, Sûrîkeke demokrasî werê avakirin, Sûrîkeke li ser esasê ew teedûdiya tê de, pirrengiya tê de werê parastin, pêwîst e ku em bêjin cihê jin jî tê de parastî bê. Hem di milê siyasî de hem di hemû mila de. Ji ber wilo jî îro em karin bêjin. Dê me çêbûne. Şervanê me hene. Heya ana jî di çepera de ne. Heya ana êsîr in. Û em rabin piştî hevqa sal û hevqa şehîd û hevqa êsîr û hevqa taba me em rabin îje ji nivrê bêbera YPJ'ê rûn li mala xwe ti carî yanî bi me mabe em qebûl nakin. Yanî qîzê me in, xweyê me in, em bi xêra wan em bi qeweta wan in. Em wekî jin. Di nav xwe qebûl bikin. Çima? YPJ wijdan e, YPJ exlaq e, YPJ însanetî ye, YPJ aşitî ye, azadî ye, dîmoqratî ye. Êk van tişta qebûl neke YPJ jî qebûl nake. Ew gi YPJ heya nav xwe qebûl neke em ê li qada bin, em ê li meydana bin, em ê li daxuyaniya bin heya gi YPJ qebûl bike. Li bajarê Amed yê Bakurê Kurdistanê konferanseke girîng ya li ser Yekîtiya Netewî ya Kurdan hate lidarxistin. Siyasetmedar û çalakvanên civakî yên ku bal kişandin li ser pêwîstiya yekîtiya gelê Kurd ji konferansê heta Kongra Dem Partiyê peyama yekbûyî hate dayîn û gotin yekîtî rêya sereke ya azadî û statuyê ye. Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk li Amedê konferansa bi navê Kurdên Bakur Yekîtiya Xwe ya Neteweyî Nîqaş Dikin li dar xist. Li konferansê bangeke eşkere ji bo yekbûna Kurdan hate kirin. Hevberdevka însiyatîfê Gulcan Kaçmaz Seyîd û her wiha got, Sedema sereke ya şer û krîza li Kurdistanê nebûna yekîtiyê ye. Diyar kir ku dema gel yek bûya, weke mînak li Rojava gel plan wê gelek plan hatiban têkbirin. Hevberdevkê din Mehmet Kamaç jî bal kişand li ser di dîrokê de ji bo nebûna yekîtiyê Kurd rastî komkujiyan hatine û got, Êdî divê partiyên siyasî li ser yek armancê hev bikin. Yekîtî ne tercîh e, pêwîstiyek e. Di konferansê de her wiha hate Destnîşankirin ku divê partiyên Kurd li ser bingeheke hevpar bicivin û stratejiyeke hevpar ava bikin. Hevseroka DBP Çîdem Kiliçgun Uçar jî axaftinek xwe de girîngiya avakirina hiqûqa navxweyî ya Kurdan anî ziman û got, Bêyî vê yekê çareseriyeke rast nayê dîtin. Her wiha Hevseroka dem Partiyê Tolay Hatimollarê jê ragihand ku ew ji bo çareseriyeke aştiyane ya pirsgirêka Kurdan têkoşîna xwe dewam dikin û got, Bi rêkxistin û berxwedanê em ê bi ser bikevin. Di konferansê de peyama serekî ya derketî jî ji bo azadî û mafê Kurdan Yekîtiya Netewî weke şertê bingehîn tê destnîşankirin pêş ket. Belê her Rêber Abdullah Ocalan jî di peyameke ji bo konferansa Kurdên Bakur Yekîtiya xwe ya Neteweyî nîqaş dikin de şand ku tê de xalên girîng destnîşan kiriye. Rêber Apo got hebûn bi sazîbûnê xurt a siyasî û civakî pêkan e. Rêber Abdullah Ocalan anî ziman ku Kongreya Yekîtiyê peywireke lezgîn û dîrokî ye. Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk li Amedê konferansa Kurdên Bakur yekîtiya xwe ya neteweyî nîqaş dikin li dar dixe. Konferans li Eywana Konferansan a Elî Emîrî ya Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê tê lidarxistin. Rêber Abdullah Ocalan ji bo konferansê jî peyamek şand. Peyama Abdullah Ocalan ji bo konferansê wiha ye. Beşdarên hêja domanherînê ya li gorî rastiya serdemê ye. Gelê Kurd ji ber polîtîkayên înkar, tunekirin û zextê yên salên dirêj didomin. Meseleya esasî ya niha li pêşiya me disekine ev e, Dê civaka Kurd çawa bigihije asta civakeke hemdem? Kurd bi dîrok, ziman, çand û teşeya civakî rastiyek e. Dema di qadên siyaset, aborî, tenduristî û çandî de karî îradeya xwe raber kir, wê demê dikare vê rastiya xwe bidomîne. Ev jî tenê bi sazîbûnekî xurt a siyasî û civakî pêkan e. Her wiha Rêber Apo got, Civakeke demokratîk pêwîstiya xwe bi avakirineke zanetî heye. Ev avakirin ne bi tundiyê ne jî bi zextê dikare çêbibe. Bi rêxistiniyekî civakî ya piralî ya li ser bingeha siyaseta demokratîk û hiqûqî pêkan e. Bingeha vê pêvajoyê jî ji nû venirxandina civakbûn, aborî, çand, ziman û dîrokê ya li gorî van esasên demokratîk e. Demokrasî tenê dikare li cihekî zor û zextî lê tune ye bijî. Lewra jî Kurd mecbûr in ku avdaniya xwe ya nû ne tenê li dijî derve di heman demê de di têkiliyên navxweyî de jî van rêgezên demokratîk esas bigirin. Hewce ye em di têkiliyên bi netewdewletan çareseriya demokratîk û muzakereyê biparêzin. Riya Yekîtiya Demokratîk ji muzakereya demokratîk derbas dibe. Rêber Apo diyar kir ku ev yek ji pirsgirêka bingehîn a gelê Kurd pirsgirêka yekîtiyê ye û wiha anî ziman, Lewma Yekîtiya Demokratîk mecbûriyeteke dîrokî ye. Ji bo aqil û îradeya hevpar derkeve holê, civandina Kongreya Yekîtiya Demokratîk a berfireh peywireke lezgîn e. Tên lê dijîn bi riya muzakereyeke demokratîk li çareseriyê digerin û divê di pirsgirêkên navxweyî de jî heman rêbazê bi kar bînin. Avakirina atmosfereke civakî ya ku pevçûnên navxweyî li pey xwe hişt û xwe dispêre rêzgirtina li hemberî hev a aliyan pêkane. Riya vê jî ew e ku di her qadên jiyanê de rêgezên demokratîk esas werin girtin. Di serî de avadaniyên siyasî ji bo feraset gav bi gav di nava civakê de belav bibe peywira herî girîng a serdema pêşiya me ye. Di dawiya peyama xwe de Rêber Apo got, Serdema pêşiya me ji hêla gelê Kurd ve serdemên ji nû ve avakirinê ye. Bingeha vê avakirinê jî dê yekîtiya demokratîk, siyaseta demokratîk, muzakereya demokratîk be. Her gava li ser vê bingehê tê avêtin dê pêşeroja me ya hevpar ava bike. Belê her Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed jî peyamek bi vîdeoyê ji konferansê re şand. Îlham Ehmed diyar kir ku di vê qonaxa hestiyar de pêwîst e Kurd ji çarçoveya dirûşmeyan derkevin û hên zêdetir li yekîtiya xwe xwedî derkevin. Her weke diyar kir ku gelê Kurd dixwaze em yek bin li ser yek berjwendî û paşeroja hevbeş werin gel hev. Ew nabe sedemê parçebûnê, berovacî wê ew sedemê dewlemendiyê ye. Li beramber her êrîşek yan li beramber her rengê destwerdanê yekbûna sefê kurdî gelek girîng e. Bi taybet rêxistin û saziyên siyasî, her wiha rewşenbîr û zanayên kurd. Jin û ciwan navber hemiyan de gava ku yekbûna gotin, yekbûna nêrîn gava ku derdikeve yanî helwest gava ku derdikeve di vê çerçevê de êdî çi astengî hebin jî ji holê radibin. Ya Kurd ji çerçeva sloganê derdixîne em dikin warê pratîk de, em dikin warê çalakî de. Em dikin warê zanist û helwesta. Em bizanin ku di vê xalê de 100% em serkeftî ne. Gelê Kurd îro ji me dixwaze ku em yek bin. Ji me dixwaze ku em ji çerçeva slogana derkevin. Ji me dixwaze ku nêrînê me çi dibin bila bibin. Divê ku em li ser yekhelwestî bêne gel hev de. Li ser yekbercewendî em bêne gel hev de. Li ser pêşeroja hevbeş em bêne gel hevdu ji ber ku ew dizanin tenê tenê anca bi yekbûna bi yekbûnê em bikaribin bigihînin armanca xwe. Bi yekîtî û îtîfaqê em bikaribin bigihînin armancê. Dervî wê alî. Belê bînerên hêja demeke dirêj e ji bo Konferansa Yekîtiya Netewî li. bajarê Amedê li Bakurê Kurdistanê amadekarî dihate kirin û ev konferans baleke zêde jî li ser bû. Em ê hîn bi awayeke zelaltir bi taybetî peyama ku ji vê konferansê derketiye em ê ji mêvanekî xwe yê hêja pirs bikin ku ji Amedê ye Mehmet Kamaç hevberdevkê Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk ya li bajarê Amedê bi me re amade ye. Heval Mehmet dema te xweş be. Dem baş mamosta qewet be ji we re. Heval Mehmet em hema bijin ji we re jî quwet be. Ev demek bû, demeke dirêj bû amadekariyên we yên ji bo vê konferansê pêk dihatin. Hema ez ji wê yekê dest pê bikim. Ew amadekariyên we, ew xebatên ku we bi taybetî ji bo vê konferansê dihate pêkanîn. Encama wê îro em dikarin bêjin bi awayeke şînber derket? Belê serî de we û em bêjin temaşevanên hêja ez bi rêzdarî silav dikim. Wekî we jî anî ziman demeke dirêj e em amadekariya vê konferansê pêk tînin. Wekî em bêjin girîngiya konferansê li gor girîngiya konferansê bi rastî kar û xebatên konferansê bi giranî hatin amadekarî bi giranî hate amadekirin. Encama konferansê belê yanî em bes konferansa me ya sêyemîn bû wekî ser navê Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk. Di vê konferansê de jî me dît ku encamê de derkeftiye gelê Kurd em bêjin beşdarên ku cudahiyên beşdana me konferansan dibin bi kelecanî çawa nêzî em bêjin yekîtiye mijara yekîtiyê dibin. Em bi encama konferansê dibînin û beşdarên konferansê û naveroka konferansê dinêrin. Belê encama xebatên ku bi gelekî demekî dirêj e berdewam kiriye, encama wê em dikarin bêjin me îro girt. Belê. Heval Mehmet, konferans tenê di çarçoveya Bakurê Kurdistanê de tenê sinûrdar mabû ango em bêjin ji beşên din yên Kurdistanê jî hem peyam û hem jî beşdarbûn hebûn? Na tenê em bêjin beşdarên bi rastî dil dixwest em li çar parçeyên Kurdistanê li vê konferansê de ez ê bêjim bînin bi hev re em konferansekê li dar bixin. Lê belê şert û mercên Rojhilata Navîn bi taybetî yên parçeyên Kurdistanê cuda cuda şert û mercê wê derfet tune bûn ku em bêjin heval û hogirên me li wê derê di beşdarê vê konferansê bibin. Lê belê em bêjin Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê bi peyam beşdarê vê konferansê bûn. Nêrînên xwe, daxwazên xwe, xwastekên xwe bi rêya vîdeoyê di vê konferansê de hate parvekirin û em bêjin bi vî rengî li gorî dilê me me dil dixwast em bi hemû bi hev re bi salonekê de vê konferansê pêk bînin. Lê mixabin şert û mercên Rojhilata Navîn derfet neda ku em vê vî rengî pêk bînin. Belê. Naval Mehmet ji xwe ji êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê pê ve êdî gelê Kurd helwesta xwe ya di aliyê yekrêziyê de nîşan dabû, di aliyê Yekîtiya Netewî de nîşan dabû. Û îro ji ew siyasetmedar em bijîn hem hevserokên partiyan û hem jî siyasetmedarên Kurd yên ku di wê konferansê de amade bûn. Çi gotin? Gelo gotin em ji weke siyasî em ê bikaribin bi hev re rûnin û êdî daxwaza gelê xwe pêk bînin? Yanî bi rastî wekî we jî anî ziman em bêjin hem em bêjin helwesta gelê Kurd ya li hember êrişên Rojavayê Kurdistanê hem Newroza 2026an gelê Kurd bi rastî jî daxwaza xwe ya yekîtiyê, yekhelwestiyê û yekrêziyê bi zelalî bi di kolanan de bi îradeyekî gelekî mezin anî ziman. Ev Heman demê de peyamekê dide siyasetmedarên Kurd, partiyên siyasî, hêzên siyasî yên Kurd peyamekî ji bo bi rastî. Bi vî rengî me em jî wekî Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk vê peyamê em bi rastî hem hişyarê didin partiyên siyasî, aktorên siyasî, aliyên civakî. Em dibêjin gere peyama gelê Kurd a ku em bêjim li hember êrişên Rojava û Newroza 2026an ne ku tenê li Newroza Bakurê Kurdistanê li çar parçeyên Kurdistanê û diasporayê jî ku peyama gelê Kurd gere bi zelalî were xwendinê. Bi vî rengî em bêjin beşdarên ku di vê konferansê de beşdar bûn aliyên siyasî hema hemûyan bi yekdengî bi rastî tînin ziman ji bo Kurdan di vê serdemê de Ji yekîtiyê, ji derveyê yekîtiyê tu rê û rêbaz tune ne. Ji bo wê qasê em dikarin bêjin xala herî sereke di konferansê de derketiye, êdî yekîtiya netewî ji bo gelê Kurd ne ne tercîh e, pêwîstiyekî dîrokî ye yanî. Bi vî rengî peyamekî zelal jî di konferansê de derketiye. Belê. Niha konferansa we bi dawî bûye. Eger ku ez ne şaş bim, agahiyên ku me girtîn konferans bi dawî bûye. Eger bi dawî bûye wê demê encamnameya konferansê wê kengê were bi raya giştî were parvekirin? Belê yanî em bêjin konferans serê sibê saet niha dest pê kir hetanê êvarê saet pênca de berdewam kir bi rastî gelekî jî bi giranî û bi em bêjin bi dilgermî jî berdewam kir û bi serkeftî jî bi dawî bû. Encamnameya konferansê sibe saet yazdehê li Amedê em bêjin binê dîwarê Sûra Diyarbekirê wekî sûrekî dîrokî ye û dîroka Kurdan e. Em ê encamnameya konferansê li wê derê jî bi raya giştî û çapemeniyê re parve bikin. Ez dikarim viya jî bêjim yan li ser encamnameyê em bêjin rewşa Rojhilata Navîn, Li çar parçeyê Kurdistanê cuda cuda jî be lê belê hemû parçe rastê metirsiyan tê metirsî li ser her çar parçeyan hene. Rastê êrişan tên. Di vê serdemê de rojhetekê rojheta navîn ji nû ve tê dîzaynkirin. Di vî şeklî ji bo Kurdan êdî yekîtiyê pêştir tu rê û rêbaz tune ne. Herî em bêjin dawî Bangewaziya ku ji konferansê de derketiye hem ji bo çar parçeyê Kurdistanê hem jî ji bo Bakurê Kurdistanê bi taybetî ji bo rêxistin û partiyên siyasî ji bo ku bi aqlekî hevpar bi stratejiyekî hevpar yekîtiya xwe bi rêxistin bikin. Yanî ew yekîtiya ku gelê Kurd kolanan de ava kiriye vê yekîtiya xwe bi rêxistin bikin û pêşeroja xwe ser vê yekîtiyê ava bikin. Ji bo wê qasê encamname wê berfirehî em bêjin encamên wê Wê sibe saet yazdeyan de li Ameda Diyarbekirê û çapemenî û rêya giştî were parvekirin. Belê. Heval Memet, bila pirsa min ya dawiyê ji hemar têkildarî vê yekê be. We jî dema wê yekê diyar kir ku wê sibe encamname bi rêya giştî re were parvekirin. Lê piştî ku ev encamname hate parvekirin jî ji wê pê demê li ser erdê çi bibînin ku encama vê konferansê? Yanî bi rastî jî em ê piştî vê konferansê bi rastî em ê ji nû ve kar û xebatên yekîtiyê li gel partiyên siyasî, aliyên civakî bi kelecanî û em bêjin bi bi awayekî hişmendî hişmendî wê were berdewamkirin. Em dizanin ev konferans di vê konferansê de yekîtî ava nebû yan jî rêxistin nebû. Yekîtî li ser di vî warî de em dikarin bêjin Partiyên siyasî em carek din bi rêya we bangewaziyê li partiyên siyasî jî dikin em dibêjin hem peyama gelê Kurd hem encamnameya konferansê ku derketiye pêşiyê gelê di aliyê aktorên siyasî de êdî ev konferans em bawer in demek nêz de wê were rêxistinkirin û bi vî rengî jî rêya xwe berdewam bikin. Belê, belê Mehmet Kamaç hem parlamenterê dem Partî û hem jî Hevberdevkê Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk ji bo ku hûn bûn mêvanê me tevî ku ewqas westandin û ji saetên siharê heta niha hûn di nava wê konferansê de bûn ji bo van agehan em gelek gelek spasiya we dikin. Her hebin. Gelek sax bin ji we re jî quwet bî. Berê bînerên hêja me xwest em bi taybetî têkildarî konferansa Yekîtiya Netewiya ku li Amedê hatî lidarxistin hinek agahiyên hîn bêtir bi we bînerên hêja re parve bikin. Lê em ê her bi yekîtiyê dewam bikin ji ber ku Îro jî ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê rojeke girîng bû ji ber ku salek li ser lidarxistina Konferansa Yekhelwestiya Kurdî ya li Rojava re derbas bû, lê Komîteya Yekrêziya Kurdî li şûna xwe maye bêyî ku ti pêşketineke li ser erdê pêk bîne, ev yek pirsên li ser karanîna wê ya peydakirina yek siyasî ya yekîtiya gelê Kurd li Rojava derxistiye holê. Salek li ser lidarxistina konferansa Yekhelwestiya Kurdî li Rojava derbas bû. Konferans di 26 ê Nîsana 2025 an de li Qamişlo hat lidarxistin. Lê pêkanîna encamên wê û xebata komîteya ku hat damezrandin pir giran bi rê ve diçe. Ji konferansê belgeyeke siyasî ya hevbeş derket holê. Ew wekî çarçoveyeke giştî ji bo nerîna yekgirtî ya Kurdan ji bo siberoja Sûriyeyê tê hesibandin. Di belgeyê de bang hat kirin ji bo çareseriyeke dadperwer ji bo pirsgirêka Kurd di nava dewleteke demokratîk de. Her wiha hat xwestin mekanîzmeyeke şopandinê were danîn ji bo pêkanîna encaman bi rêya komîteyeke siyasî ya taybet. Piştî konferansê ji bo şopandina pêkanîna xalên li ser hatiye lihevkirin, komîteyeke ji nûnerên hêzên beşdar hat avakirin. Li gorî gelek dezgehên medyayê yên kurdî û erebî yên bi karûbarên kurdî dişopînin, erkên komîteyê ev bûn. Çavdêriya pêkanîna bendên belgeya siyasî, nêzîkkirina nerîna partiyên kurdî de xebat were kirin ji bo avakirina şandeyeke siyasî ya kurd a yekgirtî, vekirina kanalên diyalogê bi aliyên din ên Sûriyeyê re. Di sala 2025 an de Komîteyê Rêzecivîn û Kombûn di navbera partiyên siyasî yên kurdî de li dar xist. Tevlî nîqaşên li ser mekanîzmeyên hevkariyê bû. Wekî din, aliyên tevlî konferansê bûn her tim bal kişand li ser giringiya parastina rihê têkhiştina siyasî. Lê belê, wekî ku tê xuyakirin, pêşveçûn tenê di asta sazîbûnê de ma. Çarçoveyeke siyasî ya yekgirtî û daîmî nehat rakandin. Komîte hîn nekariye bi erkê xwe yê sereke yê danûstandina bi hikûmeta demkî ya Sûriyeyê re berdewam bike. Lê belê tiştê ku di salekê de hat bidestxistin gaveke bingehîn e ber bi avakirina bingeheke hevpar ve. Ji ber ku berdewamiya civînan bi xwe xaleke erînî di têkiliyên siyasî yên kurdî di nava Sûriyeyê de ye. Di demên pêş de hin berpirsyariyên siyasî yên girîng dê derkevin pêş. Di nav de hilbijartina nûnerên herêmê di Parlamentoya Sûriyeyê de, her wiha pêvajoya nivîsandina destûreke daîmî ji bo welêt, her wiha gotûbêjên li ser çawaniya bicihkirina bernameyên dawî yên têkildarî pirsgirêka Kurd di vê destûrê de. Endamê Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Aldar Xelîl di salvegera yekemîn ya lidarxistina Konferansa Yekrêziya Kurdî de peyamek weşand. Aldar Xelîl diyar kir ku yekrêzî ne vebijêrka duyemîn e lê belê pêwîstiyeke netewî û exlaqî ye. Aldar Xelîl anî ziman ku piştî derbasbûna salekê li ser Konferansa Yekrêziya Kurdî li Rojava, qonaxa ku em tê re derbas dibin îspat kir ku gelê me li benda gavên pratîk û berpirsyar e. Ev gava pêwist van sozan veguherîne rastiyeke berbiçav ku yekîtiya me xurt bike û mafê me biparêze. Aldar Xelîl got, Divê em bi wêrekî performansa xwe binirxînin û berpirsyartiyên xwe li hemberî gelê xwe yê têkoşer ku qurbanî dane û didin hilgirin. Yekrêzî ne vebijêrka duyemîn e lê belê pêwîstiya netewî û exlaqî ye. Ev rêya herî kurt ji bo parastina destkeftiyên me û pêkanîna daxwazên gelê me yên ji bo azadî û rûmetê. Xelîl diyar kir ku derengxistina pêkanîna gavên pratîkê tenê Xizmeta wan kesên ku dixwazin me qels bikin dike lê yekitiya me hêza me ya rastîn e. Em vê salvegerê veguherînin destpêkeke nû ku em ji dijwariyên heyî re bibin bersiv û bi dilsozî bixebitin ji bo avakirina helwesteke yekgirtî û layiqî keda gelê me û dîroka wan bin. Li bajarê Hesekê bi boneya salvegera 111 mîn a komkujiya Ermenan merasîma bîranîna qurbaniyên komkujiyê hate lidarxistin. Di merasîmê de hate gotin ji bo xwedîderketina li dîrok û nasnameya xwe wê her tim têbikoşin. Îro 111 sal di ser komkujiya gelê Ermen re derbas dibe. Bi vê boneyê li bajarê Hesekê li hola Hilala Zêrîn Gelê Ermen li vê dera panêleke li dar xistin. Di panêlê de peyamên aştiyê dan. Her wiha gotin, Erê we yek milyon û nîv ji me kuştin, lê îro careke din em jiyana xwe dewam dikin û em dibêjin Em ê hebin û her jiyana xwe dewam bikin. Îro piştî 111 sala me bîranîna komkujiya Ermen çêkir. Li vê dekê hemû zarokê komkujiyê amede bûn, jiyaneke nû li ba me dest pê dike. Doza mafê Ermen û îtîrafek resmî û duwelî bi vê komkujiyê bê kirin. Û ev qetil'amê ki hat bi serê Ermeniya de ji bo bes bi serê ti pêkhatiyê dibe. Ji bo vê yekê em dibêjin gerek hemû dewletê êge bi mafê mirova ban dikin van qetil'ama bisekinînin û ev êrîşên dewleta Tirk li ser hemû pêkhatiya bisekinînin. Em îro roj Sûriyek nenavendî ji bo hemû pêkhatiya, hemû olan tê de bi Sûriyek pêşeroj, ne Sûriyek wek berê alek, zimanek, rengek tenê. Hemû reng Sûriya bi hemû rengê xwe, bi hemû pêkhatiyê xwe, bi hemû olê xwe em vê Sûriya hankêke dixwazin ava bibe û mavê her pêkhatî tê de hebe û ew destûrek Sûrî ji bo Sûrîna giştî be. Îro piştî 111 sala ser komkujiya me em vê şahiyê hazir dikin. Em şehîdê xwe bi bîr tînin ku em ji dewleta Osmanî re bêjin em ti carî tune nabin, em ê her hebin û em ê her tim Dawa xwîna şehîdê xwe bikin. Bi hevazad bi pêkhatê dir Kurd, Ereb, Siryan, Ermen bikin. Rîsaleta me ge em dibêjin em ti carî tune nabin û em ji bîr nakin û em ê her hebin em ê bi edaletê bixwazin. Li Sûriyeyê piştî salên şer û tundûtûjiyê gava nû ya ji bo edaletê tê avêtin, hikûmeta demkî ragihand ku dest bi dadgehkirina berpirsên rejîma Basê kiriye. Îro li Şamê Atif Necîb ku navê wî bi komkuja xwepêşandanên Der'aya 2011 an re derbas dibe, li ber dadgehê ye. Welatî dixwazin tevahî kujerên dema rejîmê û piştî wê destê wan di xwîna xelkê Sûrî de heye bêne dadgehkirin. Li paytexta Sûriyeyê Şamê dadgehkirina berpirsên berê yên dezgehên ewlehiyê yên rejîma Basê dest pê kir. Di vê çarçoveyê de Atîf Necîb li dadgeha El Cinayet hate dadgehkirin. Necîb ku di navbera 2008 2011 an de berpirsê ewlehiya siyasî ya li Der'ayê bû, bi rola xwe di serhildana 2011 an de li dijî gel tê tawanbarkirin. Di wê demê de Girtina zarokên Der'a û reftarên tund li hemberî malbatên wan bû sedema rabûna xwepêşandanan. Li gorî agahiyên belav bûyî, Necîb bi sûcên fermana girtin û îşkenceya zarokan û xwepêşandêran, bêrêziya li hemberî malbatên xwepêşandêran, ji bo têkdana xwepêşandanan karanîna tundî û zoriyê tê tawanbarkirin. Rayedarên hikûmeta demkî dibêjin ev tenê destpêkek e û dê pêvajo dewam be. Gelê Sûriyeyê daxwaz dikin ku ne tenê berpirsên rejîma Baasê lê her kesê ku di komkujiyên destê wan heyî û bûyerên li beravê Swêde û deverên din jî werin dadgehkirin. Dadgehkirina Atîf Necîb weke gava yekemîn tê dîtin lê ji bo gelekî xelkê Sûriyeyan edalet tenê bi dadgehkirina hemû sûcdaran pêk tê. Belê bînerên hêja niha jî çend nûçeyên me yên ku di tora nûçeyên me yên civakî de. 24 ê Nîsanê du zarokên 14 salî dema ku li çemê Xabûrê li taxa Nişwayê ya bajarê Hesekê de avjenî dikirin bin av bûn. Şêniyan zarokê bi navê Elî Ehmed El Ewer rizgar kir, lê zarokê bi navê Mihemed Îsmaîl Ezzin Necim heya doh jî nehatibû dîtin. Piştî du rojan ji lêgerînê cenazeyê Mihemed îro di çem de nêzî taxa Mirityan hate dîtin. Li bajarê Girê Spî mamoste bi çalakiyekê daxwaza mûçeyên xwe û başkirina rewşa dabarê kirin. Mamosteyan xwestin bi fermî di saziyên perwerdeyê de werin tayînkirin û mûçeyê wan bêyî derengxistinê werin dayîn. Bendava Sîha ya Axî ya li gundewarê başûrê Helebê hilweşiya. Di encama vê hilweşînê de erdê çandiniyê û geliyên derdorê bin av bûne. Şêniyan diyar kirin ku tîmên rewşa awarte bi amûrên sivik dest bi girtina herikîna ava bendavê kirine. Lê heya niha encamê tê xwestin bi ser neketine. Li gorî agahiyên pêşîn, îhtîmal heye ku zeviyên genim û zebzeyan bin av bibin û torên avdanê bi zirar bibin. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump ji nişka ve serdana şandeya xwe ya ji bo Pakistanê ya beriya hevdîtinên krîtîk li gel Îranê betal kir. Hemwextî vê Trump careke din îdia kir ku ji Îranê Pêşniyareke din a hîn baştir ji bo wan hatiye pêşkêşkirin li xeta Libnanê jî tenê navê agirbestê heye, Îsraîlê careke din bi dijwarî. êrişê Libnanê kir û herî kêm Heft kes hatin kuştin. Ev êriş û mirina rojnamevanekê jî ji aliyê Îsraîlê ve li nava qada navnetweyî bo cihê şermezarkirinê. Serokê Amerîkayê Donald Trump di pêvajoya dîplomatîk a bi Îranê re gaveke girîng avêt. Trump serdana krîtîk a Pakistanê ya ku ji hêla zavayê wî Jared Kushner û nûnerê taybet Steve Witkoff ve hatibû plankirin betal kir. Trump di axaftina xwe ya bi Fox News re got, Em hemû kartên xwe di destê xwe de digirin. Em ê tenê ji bo rûnin neçin cihekî dûr. Bi vê yekê re nîşan dide ku wî helwesta danûstandinê ya Îranê têrker nabîne. Lê belê hûrgiliyeke girîng jî hate parvekirin. Tenê çend deqeyan piştî betalkirina serdanê Trumpê dîa kir ku pêşniyareke baştir ji Îranê hatiye. Lê belê aliyê Îranî hişyar dimîne. Wezîrê Derve Abbas Ereqcî diyar kir ku danûstandin dewam dikin. Lê peyama em hîn nizanin ka Amerîka di derbarê dîplomasiyê de cidî ye yan na belav kir. Pakistanê di hewldanên dîplomatîk de roleke nav biyankariyê ya girîng girtiye ser xwe. Ereqcî piştî Pakistanê berê xwe da Ummanê. Di vê navberê de aloziya leşkerî li herêmê zêde dibe. Tevî dirêjkirina agirbesta li Lubnanê, êrîşên Îsraîlê didomin. Di êrîşên dawî de herî kêm heft kes mirine û gelek kes birîndar bûne. Îsraîl îdia dike ku kesên bûne armanca êrîşan endamên Hizbullahê bûn. Hemwextî vê, Lubnanê jî ragihand ku ji van êrîşan sivîl jî bandor bûne. Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu îdia kir ku Hizbullahê li Lubnanê agirbest ji holê rakiriye û got, Min biryara lêdana armancên li herêmê da. Yek ji bûyera ku aloziyê dijwartir dike jî mirina rojnamevanekê bû. Rojnamevana ji Lubnanî Emel Xelîl di êrîşeke Îsraîlê de jiyana xwe ji dest da. Hevkarê wê bi giranî birîndar bû. Ev bûyer di civaka navneteweyî de bû sedema şermezarkirinekî berfereh. Rêxistinên rojnamevanan û komên mafên mirovan daxwaza lêpirsînekê li ser êrîşê dikin. Belê bînerên hêjan hav nûça ku em bi we re parve bikin hema ji dema qewimîna wê û heta niha ji weke yek ji rojevên serekeyên li cîhanê bû. Ew jî Serokê Amerîkayê Donald Trump şeveke bi tirs derbas kir li Koşka Spî ya ku weke cihê herî bi ewle tê zanîn êrişeke bi çek pêk hat, endamekî FBI birîndar bû, Trump jî bi lez û bez ji bo ciheke ewle hate birin. Şîfa Komeleya Peyamnêrên Qesra Spî li Washington, DC ji ber gulebaranê hate qetilkirin. Di çalakiya ku Serok Donald Trump jî beşdar bûyî de tirsekî mezin çêbû. Di dema bûyerê de Trump, hevjîna wî Melania Trump û cîgerê wî JD Vance di nava çend saniyan de ji hêla tîmên servîsa veşartî ve ji wir hatin dûrxistin. Mîvanên di holê de li bin maseyan xwe parastin. Li gorî raporên destpêkê êrîşekî bi çekên giran xeta ewlehiyê derbas kir nêzîkî qada çalakiyê bû û gule berda. Di pevçûna piştî bûyerê de ajanekî FBI'ê hat gulebarankirin. Lê belê hat ragihandin ku ew bi saya çakêtê xwe yê ji pola sax maye. Yek ji gumanbarên êrîşkar Kola Thomas Alîn yê 31 salî ye. Êrîşkar zû hate binçavkirin. Li gorî agahiyan wê tivingekî, dermançeyek û kêrek li gel xwe rakiribû. Di daxuyaniyeke piştî bûyerê de Serokê Amerîkayê Trump got, Armanca êrîşkar ne diyar e. Trump diyar kir ku rewşa efserê birîndar baş e û bal kişand ser bersiva bilez a hêzên ewlehiyê. Bûyera li cihê yek ji ewletirîn yê welatê zanîn de bû sedema pirsên dê kêmaniyên ewlehiyê de bi xwe re bîne. Reyadar lêpirsîna xwe ya li ser bûyerê didomînin û tê payîn ku zelalkirinekî tevahî ya li ser êrîşê were kirin. Li Meclisa Tirkiyê hejmara fezlekeyên bi daxwaza rakirina parêzbendiya wekîlan hate eşkerekirin. Bi giştî bêtirî hezar dosyer li ser 145 wekîlan hene. Di vê çarçoveyê de piraniya dosyayan jî li ser wekîlên dem Partiyê ne. Wekîla dem Partiyê Ceylan Akçam li ser fezlekeyan ên şandên meclisê pêşnûme pirsek da. Serokwekîlê Meclisê Bekir Bozdag jî bersiv da û hejmara fermî eşkere kir. Li gorî vê vê bersivê li ser 43 wekîlên dem Partiyê 628 dosye hene. Ev jî nîşan dide ku herî zêde fezleke li ser dem Partiyê hatine amadekirin. Her wiha li ser 71 wekîlên CHP'ê 325 dosya, li ser neh wekîlên Partiya Îyî sê dosya, li ser neh wekîlên MHP'ê 11 dosya û li ser pênc wekîlên AKP'ê heşt dosya ne. Li ser partiyên din jî hejmareke kêmtir dosya hatine tomarkirin. Bi giştî li ser 145 wekîlan ji heşt partiyan 1052 fezleke bi daxwaza rakirina parêzbendiyê hene. Di bersivê de her wiha hate diyarkirin ku ji sala 2015 an ve gelek wekîlan bi taybet ji partiyên Kurdî û muxalîf Wekîltiya wan hatiye betalkirin. Ev hejmarên nû niqaşên li ser parêzbendiya wekîlan û edaletê dîsa li meclisê têne pêş. Dem Partî jî dibêje ev dosya nîşan dide ku zexta li ser muxalefetê çiqas e. Berê bînerên hêja em bi Maliyê dewam bikin. Rêveberiya Desteya Perwerdê ya Rêveberiya Xweser biborînin. Di nûça me ya dawiyê de em ê bi we re parve bikin ku ew jî têkildarê rewşa dibistanan e ku Desteya Perwerdê ya dibistanan li bajarê Hesekê hinek dibistanên ku ji aliyê rejîmê ve hatibûn wêrankirin ji nû ve sererast dikin. Di dema sererastkirina van dibistanan de jî nûçeganê me Mihemed Badilî li wir bû. Keyfxweşiya ku heye jî hem belge dike û hem agahiyên berfireh radigihîne. Em îro li dibistanek ji dibistanên bajarê Hesekê ne ku ev dibistan bi ketina rejîma Behsê re Desteya Perwerdê ya Rêveberiya Xweser derbasî wê bibû lê dibistan wêrankirî bû. Wek hûn dinerin dîmenekî ciwan e ku ev dibistan di navbera Desteya Perwerdê û UNICEFê de ku ev dibistan Hatiye nûkirin niha jî dîmenên vekirina vê dibistanê ji aliyê rêveberiya dibistanê her wiha xwendekarên ku di vê dera perwerdeya xwe dibin. Dibistan bi du zimana ye, zimanê kurdî dide her wiha zimanê erebî jî li kêleka wê dide. Niha jî em ê ji rêveberiya dibistanê bizanibin. Ez rêveberiya dibistana Zuhdî Kerîm Henna me. Destpêka em derbas bûn dibistanê, dibistana me pir xerab bû. Ê ji bo vî hawî em alîkar bûn, ew wan alîkariya me kir. UNICEF, UNICEF û rêveberiya Xoser. Yanî teqrîben ev sal û teqrîben giyan salekê dibistana me re mimandin, dibistana me xweş kirin ji bo xatirê van şagirtana. Ê îca 20 roj jî mane bes ji bo kêfa şagirtê me bên me wan derbas kir dibistanê. Ka em binerin bê li vir xwendekar ew çi dibêjin, tu çawa ye? Baş. Refê çenda ye? Hêsiya. Tu kêfxweş e bi vê nûkirina vê dibistanê? E. Tu çi ji me re bêjî? Em vê dibistanê pir pir kêf in û vebû pir xweş e û. Hûn bi çi zimanî dixwînin? Kurdî û erebî. Niha li vir zimanê kurdî û erebî ye. Belê. Ka em li vir jî bivin tu çawa yî? Xweş. Tu kêfxweş î? Tu refê çenda yî? Ez ji Êsiya. Baş, baş e. Û tê? Êsiya. Tu Êsiya ye? Baş. Serkeftin ji bo we. Belê bînerên hêja ev hejmarek ji xwendekar û rêveberiya vê dibistanê ne her wiha mamosteyê wê ne ku bi rastî bi vekirina vê dibistanê dibe ku dinya baran be hejmara wan kêm bû lê pir kêfxweş in ku dibistanek wêrankirî bû ji nû ve hatiye serrastkirin ji aliyê Desteya Perwerdeya Rêveberiya Xweser û UNICEF ve. Berê bînerên hêja bi nûçeya hevalê xwe Mihemed Badlê re êdî em digihêjin dawiya bultena xwe û dibêjin heta careke din bên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.